û çaxê naxweş bin şopîner û guhdarvanê Star FM. Li ku derê dibin silav û hezkirinên xwe pêşkêşî we dikin. Bi xelikeke nû ji bernameya Jineolojî em li pêşberî we ne. Em ê hewl bidin di bernameya Jineolojî de hemû serpêhatiyê jinan yên nîvçomayî, serfirazî û binketinên wan, rehên wan, nasnameya jinan yên heyî û yên divê werine afirandin û hatine jiyankirin, hebûn û têkoşîna jiyana jinan lêkolîn bikin û fehm bikin. Di xeleka îro de em ê karê xweser di nava qada perwerdê de bi mêvana xwe re Mamoste Evîn Mehmûd, berdevka xweser ya bajarê Girkêlegê nîqaş bikin. Tu bi xêr hatî mamoste. Ser çavan saxbî. Belê mamoste 24 saetan di nava jiyanê de tiştê ku herî zêde tê nîqaşkirin jin e. Yanî nerînê hemû cîhanê li ser jinê heye. Oldar li gorî xwe, çepgir li gorî xwe, dewlet li gorî xwe, yanî hemû kes jinê nêrînê xwe pêşkêş kirine. Ji ber ku di jiyanê de jî yanî xwedî hebûnek e, ji xwe bi hezarê salan li ser hatiye axaftin. Lê ya ku îro li ser wê pênaseyeke rast û zanistî tune ye, dîsa jî jin e. Yanî bi giştî em bêjin di texrîbatê 5000 salî de pênaseya jinê pê hatî leyêstandin. Lewra bê pênase hatiye hiştin, divê em xwe ji nû ve pênase bikin û li gorî pirsgirêkên civakî çareser bikin. Ev pirsgirêk bi ketina jinê derketine holê, yanî bi ketina jinê civak jî jiyan û xweza ketine. Wê demê divê em pirsgirêkên vê derê de bigirine dest. Lewra weke qada perwerdê hûn çawa dikarin em bêjin perwerdekaran pênase bikin ji ber ku herî zêde di nava qada perwerdê jin tê de cihê xwe digire û ev jîn perwerdê dibîne û dide. Hûn çawa dikarin vê jina perwerdekar pênase bikin li gorî xebatên xwe? Ji xwe destpêkê em xêratina we ji dixwaz dikin. Jina perwerdekar em karin bi vî rengî pênase bikin. Jineke xwedî çandeke dewlemend e, xwedî hêz e, nerîna we di nava civakê de her tim tê girtin. Li aliyê kar de jî bandor bandorê li derdora xwe dike û heta di perwerda xwe ya malê de. Mesela jina perwerdekirî di zarokê wê dinêrî ne weke jina ku neperwerdekirî bê. Jina perwerdekirî nerînê xwe bi rengekî gelekî azad dide. Bi rengekî bê ku li kesekî dinê vegerê. Ti carî naxwaze desthilatdarî li ser wê yan li ser kesekî dinê were meşandin. Yan mesela em bêjin çawa? Ti carî naxwaze zilm li derdora wê bibe. Ji ber ku wekheviyê dixwaze di nava civakê de bimeşîne. Jina perwerde perwerdekirî ez dikarim bi rengekî ortosî bi vî rengî pênase bikim. Yani tu dibêjî jina perwerdekar xisletê wê yê bingehîn hene. Heger dirustbûn, heger rastî ye, heger em bawerî, heger edalet e. Yani tiştê ku berê dayika xwedawend hebû îro yani jina perwerdekar de heyî û dî nava civakê de belav dike. Ekîd ev ya. Jin ji ber ku berê di belkî civaka xwezayê de jî hatiye naskirin. Jin bi bi rastiya xwe tê naskirin, bi edelata xwe ya di nav civakê de tê naskirin û piraniya xwe bi girêdana xwe bi civakê de tê naskirin. Bi bi xwezayê de tê naskirin. Xweza çawa bi rengekî yanî bi rengekî sîstemkirî xwe xwe birêve dibe, jin jî li gorî wê xwe birêve dibe. Bes ji ber çawa ji ber ev sîstema ku bi hezarê salan e ser jinê hatiye meşandin, hemî tişt hat pê re hatiye wendakirin. Em pirsek dîtir jî pirs bikin. Kerem ke. Yanî îro bi derketina tevgera azadî ji bo me hemû jinan ev derketinek bû yanî nû vejandinek bû em dikarin bêjin. Em ketin firqa hin tiştan de carek dîtir em bi hêviyê nêzî xwe bûn û her wiha jî yanî ji bo me tiştekî mezin bû. Rastî em pir dûrî heqîqetê xwe ketibûn. Lê taybetmendiyê me yên cewherî jî em di xwe de hîs dikin wek te jî anî ser ziman. Ji bo wê îro mesela sîstema xweser sîstemeke ku em bêjin li hemû saziyên rêveberiya xweser tê esasgirtin. Em dixwazin vê pirs bikin. Armanca vê sîstemê çi ye? Her wiha di sîstema xweserbûn û rêvebirina bi hezarên mamosteyan di roja îro de hûn weke prensîb an jî em bêjin weke xalên giştî tiştê ku hûn ser dimeşine çi ne? Çi esas hûn ji xwe re digirin? Ji xwe di destpêkê de te dî piştî rêxistin hate avakirin perwerde hatine vekirin. Di mesela di akademiyê de hate vekirin. Lê mixabin ev perwerde hinekî jinê bi rengekî şaş nehate nas kir. Mesela mebesta me di nava civakê de ku em wekheviyê di nava civakê de bimeşînin. Mesela ne jin desthilatdariyê li zilam bike yan ne zilam desthilatdariyê li jinê bike. Weke çawa hevsengiyeke di jiyana her du kesan de were meşandin. Biriya perwerdê, biriya akademiyan ev ya hate meşandin, biriya semîneran di riya belkî mesela pirtûkên yê ku di nava dibistanê de têne mesela çand û exlaq e jineolojî bû, pirtûkên jineolojî ev ya jî hebûn, branşên wan hebûn. Lê li gorî şopandinê ku niha em dişopînin di nava civakê de bi taybet belkî di nava mamosteyan de bi hinekî kêm be di nava civakê de bi taybet tiştê ku me dixwestî nehatiye avakirin. Çawa nehatiye avakirin? Me xwest em hevsengiyekê bi rengekî di aliyê mêjî de, di aliyê xwepêşxistina fikrî de, ne di aliyê di aliyê mesela pêşketina ku di nava civakê de niha dibêjin em pêşketîne bi rengekî pir çûçik û pir sivik hatiye pêşketin. Çawa mesela ez binirxînim belkî bi rengekî civakî jî ez vê binirxînim. Mesela hevjînê min min ra firaq şine ez azad bûme. Hevjînê min pê min meseh kiriye ez azad bûme. Hevjînê min îro hîştiye ez saet 12 bi şev were me mal ez azad bûme. Ê azadbûn ne di vî rengî de ye. Yanî bawer bike di perwerdeya di par pêrar de me ji mamosteyan re vekirî yê dayîkan perwerde çêkir. Teqrîben ne belkî ne zêde bû ji ser 15 rojan bû. Weke nîv platformekê me ji mamosteyan re çêkir. Mamostek re bû dibêje mamoste yanî ez gelekî kêfxweş im ez xwe jê ma matmayî. Dibêje mamoste ez gelekî kêfxweş im. Ji ber ku ev ez keçik bûm, ez zewicîm, ev sê zarokê min jî hene, ez cara yekê bi hevjînê xwe re nîqaş dikim. Ez cara yekê bi hevjînê xwe re nîqaş dikim, min got çawa tu cara yekê bi hevjînê xwe re nîqaş dikî? Digot min çavê xwe li dinê vekir, min digot qey tenê gerek ez bişom, veşom, çi ji min re bêjin ez bikim yanî bin emir. Jê bîtir tişek jiyana min nîne. Piştî ku min ev tiştê dersê ku we dayî min belkî dersê ku me dayî jî têrê nekiribin yanî te ji ber ku heta nîvê rojê bû kur çûçik bû nîqaş dihatine kirin navber hebûn. Lê dîsa jî ez hisiyam gelek jin hene dixwazin xwe pêş bixin lê pêşxistina ku em dixwazin heta niha me nediye avakirin. Em ji xala ku te nirxandî em lê dest pê bikin yanî te jî got meselen îro li gorî zilam dema tu jinê binirxînî jin bêaqil tê hesabkirin bêhêz e yan jî weke nava civakê nayê gotin jinik e ya ku her tim desthilatdarî li ser wê were meşandin bireser e amûrek e ji bo zarokanînê yan jî makîna zarokanînê û her wekî din. Yanî ya rastî jî îro jin di civakê de yanî kêm zêde ne tiştek tê hesabkirin. Gerweteya wê hebe jî wê di çarçoveya xizmeta zilamê xwe de be. Yanî ji bo hebûn û xwebûyînê wateyeke wê tune ye. Weke rêveberiyeke jin û berpirsyarê bi hezarê jinan di rêvebirina wan de di qada taybet de jî em bêjin di qada perwerdeyê de ema Di saziyekê de ku em bêjin tu berpirsyarê jinan yekser dide meşandin ya jî digire ser xwe. Hûn vê çawa dinirxîn ev neynê di nava civakê? Him jî weke endamekî jin nava civakê de jî ji ber her çi qêsî em mamoste bin jî yan jî her çi qêsî em weke xebatkar jî werin hesabkirin em ji nava civakê de tên. Mesela ev nerîn tu çawa dinirxînî dema civak Bi rastî ez gelekî pê êşiya me. Belkî giyayê asa êdî ez li beramberî hevalê xwe sekîn me û giriya me ji tiştê ku min nava civakê de dîtî yan ji derveyî civakê yan di di qada xwe ya perwerdeyê ya ku ez bi xwendekara re dimeşim mesela bi mamosteyê re dimeşim gelekî ez pê êşiya me. Yanî giya asta êdî min got ez ê dev jê berdim ji ber ku beriyê civakê bi aliyekî din va dibe ye. Tu bikî nekî, tu çiqasa jinê perwerde bikî, perwerda di yekemîn gerek zilam bê. Ji ber ku zilam kesê ku desthilatdariyê dike û zilam kesê ku vê tiştê ku bi jinê dide avakirine wî dimeşîne ye. Tu çiqasa azadiya jinê didî fêmkirin ne ne li gorî ku tê xwestin tê tê naskirin. Ev ya yek û ya di diyan jî Ji ber ku nerînê zilam pir xerab e. Yanî nerînê zilam li ser jinê li cihekî me çû dersê jineolojî da belkî min dersê jineolojî neviribe jî. Yanî tenê nerîneke basît li ser heye. Lê wexta min li nerîna zilaman guhdar kir mixabin yanî hezar mixabin zilamên xwendekar yanî zilamê zana bûn yê xwendî bûn jî. Yanî li cem wan heta niha jin Çênabe li teniş hevjînê xwe siwar be heta ku dinya baran be jî mislen pîka be divê jin li pişt wî siwar be ew tenî xwe li pêşê be çênabe. Yanî jin cem wî alaveke, amûreke weke ku niha pirsa te ji min kirî ne tiştekî din e ne tiştekî ji xeyrî wî ye. Vêya jî bi rastî hîşt ez gelekî di wir de çawa ez bêjim weke weke xaleke di jiyana me de wê bimîne û ti carî narê jî. Heta hinek ji wan derketin ku em nema rê guhdar jî dikin. Ji ber çi tiştê ku zilam dide avakirin li ser xwe nameşîne. Tiştê ku dibêje namûs e û şeref e û tiştekî re nabe lê vî tiştî mixabin li ser xwe nameşîne. Kes ne ez nas dikim. Belkî doktor ne pispor in jî li cem me jî û mesela niha di nava civakê de piraniya jinan zarokê xwe tune ne. Piraniya jinan zarokê xwe tune ne. Tamam ew jin çima zarokê wan tune ne? Yanî ji xwe de tune ne ne mişkilê. Ev tiştekî tiştekî ilmî ye em erî tedexulê nakin. Temam çima nisba zilam kêm e yê ku zarok jê re çênabin. Piştî lêkolîn ku min li ser kir, taban ez doktora jî rûniştim. Zilam çawa dikin? Ji bo ku xwe nexînin yan neşkînin li gorî mêjiyê wan her tim jin jinê bişkînin darin cem diktor, diktor ji wan re dibêje temam tu zarok ji te de tune ne, çênavê zarok ji min re tune bin ez ê xwe bikujim, ez nava civakê de ez ê ne zilam bim û çênavê eslen jinê min bi wî rengî li min binêre ê temam tu wextê vî qebûl dikî. Te ser xwe hemî tiştî qebûl dikî. Mesela belkî niha ez vê bêjim hevalê me zilam gelek bixeydin jî ez ne ser hemiyan bêjim taban beşek jê ez nabêjim kes bira nebêje ez giya me asta azadiyê ne jin û ne zilam lê hene baş û hene xerab û hene baştir û hene xerabtir jî. Ez behsa yê xerabtir dikim. Yê ku mêjiyê wan sîstemê pê lîstiyê heta asta ku êdî bi rengekî pir xerab bifikire. Zarok, mesela tu ji zilam re dibêjî zarok temenê wê deh salî ne di nava civakê de me girtiye. Divê ka ev zarok yanî wê çawa bê? Yanî ev kî yanî hûn çi wateyê didine vê? Dibêje sûcê keçikê ye, ne sûcê zilam e. Çima sûcê keçikê ye? Wê xwestiye wextê keçik nexwaze wê çawa zilam wê bi xwe re derxê? Ê keçik zarok e nizanê mane ew zilamê ku derdixe gerek şîretekê lê bike. Yanî di vî alî de gelekî me êş kişandiye. Mixabin di nava kesê me zana de belkî ne li hemî bajaran hinek bajaran jî hebin lê hîn kesê bi vî rengî difikirin gelek in. Ji xwe ez nabêjim ev yanî bi giştî ye lê jinê me zana jî hene. Jinê me ku giştî asta êdî rêvebirtiyê bikin, êdî pêşeng bibin pêşeng ji di malbata xwe de, êdî bibin pêşeng di civaka xwe de. Yanî pir jin hene ez wek rêveber ku ez carna li wan dinêrim belkî ew mamoste ne jî li cem e ez nerînê wan dinêrim ez bi xwe ecêb dimînim matmayî dimînim ino ev jin berê çawa bû niha çawa bû yanî pir pir kes ne hene piştî şoreşê ez karim bêjim ez yek jî Meselen ez timî dibêjim evîn berî şoreşê û piştî şoreşê weke erd û ezman hatiye guhertin. Ez nabêjim di aliyê azadiya kes şexis de lê di aliyê zanistî û mêjî vekirin de. Meselen berê gelekî tiştine pê de ez pê de girêdayî bûm belkî li gorî li gorî mêjiyê min niha ne pêwîst bû ez werqasa pê de girêdayî bama. Yan ne pêwîst bû min werqasa girîngî pê da yan ne pêwîst bû min werqasa jiyana xwe jê re jê re vala kiriba. Bes piştî Piştî perwerde û piştî taban rêxistin hate avakirin ez dikarim bêjim evîn wek kesayet gelekî hate guhertin. Yanî çawa gelekî hate guhertin? Êdî nerînê min xeta ku ji min re hatiye avakirin hatine guhertin. Yanî ew xeta ku ji min re dane diyarkirin evîn ev xet e gerek di jiyana te di hemî di vê xetê re here min nas kir ku ew xet ne mecbûr ez tê re herim. Yanî xet cuda jî hene. Xetê ku ez tê re herim ji ber ku şaş neyê fêmkirin di dimnê exlaq de ez ê tê de herim. Di dimnê exlaqê ku di civakê yanî di civakê de hatiye avakirin ez ê tê re herim. Ne wala xeteke ez ê ji xwe re çêbikim, ji xwe ez ê xetekê ji xwe re çêbikim bes gerek Destpêkê exlaq di wê xetê de hebe. Yanî ser esasa ku pîvaneke were meşandin. Belê em pirsa xwe ya dawî bikin mamoste. Dixwazim vê bibêjim yanî îro jin di rêveberiya xweser de an cihê xwe girtiye û bûyî xwedî biryar cihê perspektîf dayînê de, cihê biryargirtinê de heya çareseriyan jî pêş dixîne. Taban ev jî bi kar, ked û pêşxistinê de yanî hemû di hûrguleyên jiyanê de cihê xwe girtiye. Armancên we ku hûn bixwazin bigihêjin wê çi ne mesela projeyên we ji bo jina perwerdekar di demê pêş de wê çi bin? Yani mesela em bêjin ji niha û pênc salê dîtir hûn çawa dixwazin jina perwerdekar di alî uslûbê xwe, axaftinê xwe, meşa xwe yanî projeyên we derbarê wê de çi ye? Ji xwe jina ku em dixwazin ava bikin di nava civakê de û di nava perwerdê de bi taybet jineke xwedî hêz be, xwedî biryar be, Jineke ku karibe nerînê xwe bi rengekî rast bide, jineke ku bandora derdorê lê nebe, jineke ku di biryarê xwe de ne ne timî du alî be, jineke ku azadiyê bi rengê mîj di rengê fikrî de fêm bike, ne jineke ku azadiyê di rengê pratîk de yan meselen çawa bi rengekî Wala ez rêveber im ez ez azad im yan ez derketim ji derveyî malê ez azad im na. Em vê ticarî qet naxwazin. Mişkila me herî mezin belkî berî niha jî min got, mişkila me herî mezin ya ku dema tu dixwazî tu jineke pêş bixî bi rengê şaş pêşxistin fêmkirin ha ew ya gelekî li cem me dibe astengî û gelekî em êşa wê dikişînin. Yani tu dibê têgihiştin hinekî zehmet e. Têgihiştin gelekî zehmet e. Yani têgihiştina ku em dixwazin bidina avakirin û têgihiştina ku ku kes mişkile çawa kes niha de zêde çav girtîne. Wextê tu bi wan didî naskirin bi rengekî zêde şaş tê naskirin. Îca em li dijî vê ne. Yanî timî em dibêjin ne jina destladar û ne jina ku nezan. Wekhevî nava nava di nava civakê de û di nav destpêkê di malbata xwe de wekhevî. Ne ez herim malbata xwe bin dest bikim werim kesê beramberî xwe jî bin dest bikim na. Wekhevî. Wekhevî ne di aliyê wala min kar kir tu jî kar bikî yan min ez derketim tu jî derkeviye. Wekhevî di aliyê mêjî de. Mesela dilê min heye ez bixwînim ez ê bixwînim. Dilê min heye ez îro çawa ez bêjim ez ê projeyeke ji bo malbata xwe ji bo kesekî ava bikim ez ê nerîn bigirim. Em ê hevdû qane bikin. Ne ez ê te feret bikim yan têr min feret bikî. Yani tu dibê ne hişk be ku tu bişike, ne nerm be ku tu perçiqe. Ne? Hezretê Pêxember wisa dibêje. Erê. Belê. Heval Evîn yanî em dikarin vê doke encamekî komî ser hev bikin. Yanî bi giştî mirov dikare vê bibêje. Ger ew zayendperestî yanî di encama van nîqaşan de hemû zayendperestî hebe. Ger ew zayendperestî neba û weke zîhniyeteke xwe ava nekiriba, Di roja îro de ne gengaz bû ku em bêjin jineke kole an jî jiyaneke bi vî rengî jiyan kiriba. Dîsa jî ne gengaz bû ku zilamekî desthilatdar yan jî nêzîkatiyê wisa raber bikira. Yanî ger wisa ba ya înşaeke bîrdozî ya xwedî kêlî bi kêlî çêdibe heye. Di vê çarçoveyê de girîng e ku em di jiyana xwe de, di nêzîkatiyê xwe de, di têkoşîna xwe de jî di her gavên xwe de em xwe lêpirsîna zayendperestiyê bikin. Serdestiya mêr lêpirsîn bikin. Ger em di kesayeta xwe de vê şêneber bikin, yanî em ê bigihîjin çareseriyekê rast. Belê em gihan dawiya xeleka xwe, ez spasê te dikim Mamoste Evîn Mehmûd, berdevka Xweseriya Bajarê Girkelekê ku tu tevlî bernameya me bû. Sax be, ji spasiya we dikim ku hûn jî îro bîne mîvanê me li Mucemeyê Girkêlekê û saeta we xweş be. Belê em jî pir kêfxweş bûn. Dîsa jî spasiya herî mezin ji bo bû guhdarvanê me yê hêja ku li me guhdar kir. Bi vî rengî em gihan dawiya xeleka xwe, bi me re bin heya xelekekî dî ku em jineolojiyê bi hev re nas bikin. Ez pêşkêşvan Dorîn Elî me, bimînin di nava xêr û xweşiyê de.